Pîrozbahiyên yekê Gulanê cejna krakeran li Enqerê bi awayekî girseyî hate pîrozkirin. Sendikayên karkeran, Rêxistinên Demokratîk, partiyên siyasî û gelek kesên din beşdarî vê pîrozbahiyê bûn. Girsê pêşî li pêşiya AKM'yê civiya û dûra jî ji aliyê qada tan Doğaneva angojiyê mîtingeva meşiya. Partiyên çep ya Kesk, CHP, TİP û gelek partiyên din yên siyasî jî beşdarî vê meşû civînê bûn. Namzedê parlamenteriyê yê Partiya Çep ya Kesk ji dengê Amerîkayê ra yekê Gulanê nîrxand. Ji bo gelê me giştî em dixwazin ki yekê Gulanê bibe pîrozahî coş bi her derê hevalê me ketkar hevalê me serê xwe bilind dikin doza azadiyê dikin gişkan re silav dikin em dixwazin ki roja yek Gulanê ji wan re bibe roja azadî. Bandora hilbijartinê di yekê Gulanê da xwe bêtir diyar kir. Di vê meşê da bi awayekî girseyî jin, ciwan û xwendekar jî beşdar bûn. Ümit Bozan li ser navê yektiya xwendevanan hestê xwe ji dengê Amerîkayê ra wiha vegot. İsal وكم زانن ده هفته دینا که هلبجارتنه که هیا هلبجارتنه لهمبری رژیم AKP و MHP فاشیست ام وک جوانن خواندکار ام وک مجلس دموکراتیک خواندکاران ام لورن و ام هر تم لوربن. Umut Sosyalizm'de diyen devrimci parti aramızda. Li hin bajarên Tirkiye li ber yekê Gulanê hin êriş hatin çêkirin. Lê li Enqerê di warê ewlekariyê da astengeyeka dîtbar nebû. Li ber vî jî yekê Gulanê wek cejneka biharê bi dawî bû. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.